Komîteya Xelata Şîfa Gerdî xelat da peyamnêra televîzyona Amerîkî CNN Clarissa Ward, Clarissa Ward peyamnêreke şer e, ji ber zîrekbûn û cesareta wê di karê peyamnêriya şer de layiqî xelata Şîfa Gerdî ya sala 2024 an hate dîtin. Clarissa Ward piştî bihîstina wergirtina xelatê di peyamekê de got, ew bi wergirtina wê xelatê gelekî kêfxweş bûye, Şîfa Gerdî jî weke rojnamevaneke bi cesaret bi nav kir. Piştî şehîdbûna Şîfa Gerdî di 25 Şibata 2017 de li bajarê Mûsilê di dema tomarkirina çîroka komkujiyeke DAIŞ'ê de di encama teqîna mayîneke paşmayên DAIŞ'ê de şehîd bû. Piştre Tora Medyayî ya Rûdawê biryar da xelata Şîfa Gerdî belav bike. Komîteyek ji çend kesên pispor di warê medya de li Kurdistanê û li derveyî Kurdistanê jî komîteyek pêk anî. Ji wê demê ve jî êdî xelatan dide peyamnêr û rojnamevanên serkeftî. Greetings from London and thank you so much for this incredible. Ji Londonê silav ji bo vê şerefa newaze gelekî spas dikim. Bi rastî ez gelek bextewer im ku vê xelatê werdigirim, bi taybetî ji bo bîranîna Şîfa Gerdî ya leheng û îlhambexiş ku di dema karê xwe de yê jê hez dikir bi awayekî trajîdîk canê xwe ji dest da. Dema ez li rojnamevanên din yên ku xelat wergirtine dinerim gelekî bextewer im. Isabel Young, Lyse Doucet, Cîna Mûsa û Alex Crawford. Dîsan tê bîra min ku jinên rojnamevanên şer pir wêrek û dilovan in. Di heman demê de ez dizanim ku di dawiya her karekî de em li balafirekê siwar dibin û diçin malê. Di demekê de ku gelek hevpîşeyên me li Xeza, Sûriye, Iraq û Kurdistanê dimînin. Hewldana we ya berdewam, xweragirî û wêrekiya we ya ji bo berdewamîkirina xebata we ya di nava şerê ku di welat û civaka we de ye, her wext min matmayî dike û îlhamê dide min. Ji ber vê yekê ez dixwazim spasiya hevpîşeyên xwe yên li Rûdawê bikim ji bo karê newaze ku di çend salan de kirine û hêja dibînim jî. Weke rûmalkirina yek ji nakokiyên herî zehmettirîn û metirsîdar yên di mala xwe de. Em niha ji bo rojnamevaniyê di demeke pir giring de ne. Piraniya mirovan ji bo wergirtina zanyariyan berê xwe didin medya civakî. Di vê cîhana niha de ya ku pir dabeşbûyî û ji hev dûr e, berpirsayetiya me heye ku em vegerin ser bingeha rojnamevaniyê, çîrokên xelkê veguhêzin, berdewam bin li hemberî kesên li ser desthilatê û ya herî giring jî şahidhal bin. Ji bo vê yekê îro ji bo bîranîna Şîfa Gerdî li gel we me, ji bo rêzgirtina bîranînên lehengî û xweragiriyê ku ji bo me hemûyan îlhambexş in. Careke din ji bo vê şerefa mezin spas. Hêvî dikim di siberojê de bikaribim li gel we vê bîranînê bikim. Gelekî spas. At some time in the future. Thank you.